Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê mijara me ji îro ji xizmetguzariyê. Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi şêwê yê teknîkî dest bi karên çaksazkirina kolanên bajêr kiriye. Derbarê vê kampînê em ê agahiyan ji şaredariyê nas bikin. Bi riya telîfonê birêz Hesen Hsên endamê beşê xwendinên fenî ya Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi riya telîfonê niha bi me re yî. Dembaş mamoste. Dem baş çavên mamoste me. Gelek spas ji bo tevlîbûna we mamoste Hesen ta ku em behsa karên we bikin. Destpêkê di berî em behsa vê kampînê bikin. Gelo çima ev pirsgirêk li bajarê Qamişlo her heyamekî heyî, her sal heyî ev mijara kolanên şikestî, pirsgirêkên di kolanan de ji ber çi ev yek timî li bajêr heyî û berdewam e? Walla mesela ev kolanên şer'a gelek jî tiştên kevn in yanî şer'ê me zû de zift nebûne. Wek şaredarî em pêr pêr em sal bi sal em şer'ên reîsî û ê nav taxa jî em zift dikin. Bes li gor imkaniyatê me em bajar mezin dibe pêr pêr em nikarin kişî xelas bikin. Mesela dua kolana ev Xelk pê dest pê dikin meselan bînaka çê dikin û kolana dikolin û wilo tênin. Xetê avê ne xetê safsehî ne. Tadiyat Evana gelek jê xira dikin û dûr ew mawadê me jî ê dikevin bêşroyê ziftê din ew qasî wilo baş in. Ev wek bêjin sebebek reîsî ye. Pir baş rastî. Xalên zelal te anî ziman mamoste Hesen. Niha em nas bikin ji kengî we dest bi vê kampîna han kiriye û kîjan kolan ji kîjan kolan we dest pê kiriye, kîjan kolan bi dawî bûye? Ew roja pêncşemê wek wek tecrûbeyeke me çêkir li riya a ji dewra Medrê Şebab heya Dewara qada şehîda a bada siba behra jê berê. Ew wek tecrûbeyeke me çêkir ji bo ew kolanê di wê şerê hebûn her du alî zeha bû ya. Em ê pêr pêr berdewam bikin heya meşa me teqaet ziftiyê dest pê bike. Ev wek tiştekî demkî ye. Belê. Niha te te got wekî tecrîbak. Mebesta te ji tecrîba ku hûn ji çi tekez bibin di vê di vê kolana ku te anî ziman ku we niha dest pê kiriye? Eva wek tecrîbe bû me mawadin wek bêjin me jin xwe bêjin beledî û miteahid me pê re îtîfaq kir. Belê. Ew gifta biştî a berî dewlet pê dişixulî awaya û hecir me kesa me xistina xwe û me cerebandiye. Ew xwe divê dinya pişkî germ bi heya wedayî baş bi ana pişkî pêr pêr divê cew xweş bi heya vî karî bişixulin. Û herî hecir me kesa jî wek şerîka Zagros em me kir miteaqidin şeren û bi hacetin em hecir me kesa daxiyênê em wek bêjin çêdikin demkî heya gi meşruê me dest pê bikin. Baş e, niha ji bo ez bêhtir ji te fêm bikim, birêz Hesen, niha te behsa Hejar Mikeser kir û te behsa cûdeta ziftê kir. Cûdeta ziftê te got ji aliyê em bêjin aliyên fermî, ji aliyên hikûmetê we vê ziftê aniye û Hejar Mikeser bi ji aliyê kompaniyekê. Na na mesela mesela a sîcir û ew madê kevin nav ziftê de awaya ew wek misfaya me heye. Misfaya tabê me ye û ana halê ne şixuliye. Û demê pêş doyê dest pê bike. Bes mada wê na ne wek ne wek êk berê ji misfa Hemz dihat û ji vaniya stat. Ew çêtir bi ji ana ê mawadê me gelkî newlê newlo baş in. Bes pêr pêr em wek dijin cudayên em baş dikin. Ê par çêtir bû ji sala berê. Ê sala inşallah çêtir be. Baş e. Mawadê cem me ne û şerîka me ye. Belê. Niha hûn çawa dinirxînin di plana we di kîjan kolan we dayî ber çavê xwe birêz Hesen piştî ev destpêka ku niha wek tecrîba ku li cihekî we dest pê kiriye hûn çawa dizanin ku ev kolan terqîya jî lazim e û ew kolan belkî demeke din tezfîta bi giştî giş jî lazim be. Ana pêr pê min şer'ê ê de ê sereke ê reîsî me dest pê bikin. Em dua me de dakin taxê ê çocuk ê şer'ê gelkî xerabe ne em va çê dikin. Meşru'ê me hen ê ziftê û ê qada sa ê 2026 û wek bi kola me cihaz kirine me hazir kirine. Em zan bê li kû de me bişixulin û kişan taxê û kişan şare. Em vî tiştê daniye ew dibêjin bernameyê xwe me zû daniye bes mayî em dest pê bikin. Baş e. Niha we çawa wan kolanan destnîşan kirin ya ku di plana we de amade yê binê hûn ê li ku derê dest pê bikin dema bê we hûn derbasî wan kolanan bûn we rewşa wê şopand yan we giliyê xelkê girtin gelo? Xwe giliyê xelkê jî hene û em jî bêjin ke şaredarî em nas dikin yanî em derkevin ser wa kolana em zanin dê çi êşa wa ye em lê narin. Pêr pêr em zanin dê kû demê çêkin û kû demê dihêlin. Bes em bila em zanin mesela şaredarî em wek ku me çîkçe me heye dijina bijê me heye em dikevin ser va şara em zanin dê kû de xerabê kû de ne Belê. Aha. Niha çima wê hinek vê pirsê jî bikin, Mamoste çima hûn tesfîta giştî nakin? Ji ber dimîne ev mesela terqî'a çareseriyeke demkî ye. Mesela bajar mezin yanî tu çiqas jêr çêkî jî têrê nakî. Mesela Wek mîzanî yek muxasaseyî ji vî karî re em nikarin tecawizê bikin. Tiştên hene şarayê reîsê wan a divê çê bin, hine taxin hene destnegayê wan divê çê bin. Mesela mîzanî çiqa mir bê jî têra bajar nake, bajar mezin e. Baş e. Imkan giştî çê bin. Te behsa mîzanî kir, niha mîzaniyak destnîşankirî ji bo vê projeya terqîa we danî gelo çiqas e û herwiha em bêjin kemiyatê ziftê eger we Texmîn kiriya wê bigihê nêzî çiqasî eger agahî li ba te hebe? Cem heye me da 26 bes awê ziptê 20 hezar metre li taxa gişaye û ê ê tirqat a 3000 metre ew jî ê taxê yê reîsîn û taxê çikin mane hew em dest pê bikin mesela ev Ew mesela me û hikûmetê vekjî wana piçkî umûrê me ana haliyen hîn zelal nebûne. Em hîna nizanin ka me çi ser ser çi esasî bişiwînin. Aha, baş. Niha planek we danî ji bo ku ev kar dema bê bi dawî bibe yan hîn ne diyar e. Hûn ê binerin bê rewş wê çawa bimeşe. Wek dem. Erê şiwan jî bendî vê wek vê çikêne hema Li xêrê em bîn co xweş bide belkî em yekê ma pênca dest pê bikin meşruê ziftê jî. Mesela dem cihê biborin çi din mesela belkî kabne me dest pê bikin kab mesela em jî bendî va çitane bes alaxla me dest pê bikin inşallah meha pênca bikin dest pê bikin. Baş e. Niha eger xalek hebe min nepirsî yan nameyek hebe tu bixwaze biriya pêla radyoyê bişînî kerem bike. Wek em dixwazin milet li ber alîkar be yanî em wek şêralî didin wa me dest pê bikin me bişixulin. Êk xetin wa avê hebin sal sahî hebin dest pê bikin xelas bikin berî em dest bi karê xwe bikin. Em dibînin gelek jî hema em dest pê dikin zasen dibin kolin wa kolana bişî xera dikin. Em dixwazin berî wêna demakê jê çêkin mesela çêkin cê bê kolan Mewad baş tê kir dê helandin ji bo navê xira nebin. Belê. Helbet tê xwestin ku çi pirsgirêkên di kolanan hebin berî ev ev kampîna han bigihê wan kolanan ku hatibin çareserkirin û bi şaredariyê jî yan jî bi aliyên tê xwestin alîkar bin ta ku piştre jî neyê şikestin wek te anî ziman. Gelek spas ji bo te birêz Hesen Hisên. Bi ya telîfonê tu bi me re bû endamê beşê xwendinên fenî ya Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo spas ji bo te.